شار û pevçûnên dijwar di navbera hêzên Kurdî û çekdarên rêxistina Daişê li bajarê Kobaniyê berdewam in û fermandeyekî hêzên pêşmerge dibêje îro di encama topbarankirina hêzên pêşmergev çeperên Daişê re 26 çekdar hatine kuştin û hejmarek mezin birîndar bûne. Îro ji vê sibehê ve şar û pevçûn di navbera hêzên YPG peştevaniya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û çekdarên rêxistina Daişê li Rojhilatê û başûrê bajarê Kobaniyê berdewam in. Li ser van şar û pevçûnan fermandeyê hêzên pêşmerge li Kobaniyê Emîd Şewket Mizûrî ji arkêra ragihand ku di encama şer û topbarankirina hêzên pêşmerge ji çeperên Daişê li aliyê Rojhilat dehan çekdarên Daişê hatine kuştin û 20 termên wan li gel sê çekdarên birîndar goyek ji wan xelkê Lîbyayê û duê din jî xelkê Megribê bûn ketine destê hêzên Kurdî de. û li ser şer û pevçûnên başûrê bajêr wî fermandeyê hêzên pêşmerge li Kobanî ji arkêra got hêzên pêşmerge taxên dibin kontrola Daişê de li başûrê bajêr topbaran dike û hêzên Kurdan di pêşveçûnê de ne û îro dehan çekdar li wî aliyê bajêr jî hatine kuştin û termê 6 wan çekdaran jî ketiye destê hêzên Kurdî de. Emîd Şewket Mizûrî her wiha ji arkêra ragihand got hemû pêşmerge baş in û morala wan bilind e û hêzên Kurdan di pêşveçûnê de ne û tenê îro du hawnên Daişê yên 120 milîm û du hawnên 82 milîm li aliyê Rojhilat û gelek çek û teqemenî li aliyê başûr jî ketine destê wan de. û li ser pirsa lev û tevgera balafirên hevpeymaniyan û bombabarankirina wan şeperên Daişê li Kobanî wî fermandeyê hêzên pêşmerge li Kobanî wiha ji arkêra got. Şevê din ji demjimêr duê şevê heta demjimêr 5 sibaha îro balafirên hevpeymaniyan sê caran çeperên Daişê li başûr û Rojhilatê Kobanî bombabaran kirine û di encam de ziyaneke mezin gihîştiye wan çekdaran. Ev e nêzîkî sê mehan çekdarên rêxistina terorîstiya Daişê êrişin xwe li ser herêma Kobaniyê dest pê kirine û ji wê demê ve şar û pevçûn li wê herêmê berdewam in. Ji bo bername Ark, Raman Hiso.